Ji bernama Hilbijartin 23 silav ji we re temaşevanên hêja. Îro em li Nisêbînê ne û em ê berê xwe bidin sûka Nisêbînê û em ê mîkrofona xwe dirêjê gelê Nisêbînê bikin, em ê dengê wan guhdarî bikin ji bo hilbijartina 2023 an. Merheba ji we re. Merheba ser çavan. Çawan in? Em baş in, Xwedê ji te razî bê û em sersaxiya miletê Kurd dixwazin. Sax bin spas. Em îro li Nisêbînê ne. Em dixwazin atmosfera vir bizanibin. Hilbijartinek li pêşiya me heye 14 Gulanê. Hûn çi difikirin? Bendewariya we ji hilbijartina îsal çi ye? Em dixwazin em partiya me bi ser bikeve înşallah jê bi ser keve 157 miletwekîliya em ê derbixin. Û mefta Meclisa Dewleta Tirkayê bikeve destê Kurda de. Û înşallah em ê bi ser bikevin û her bijî azadî û jin jiyan azadî û sax bin. Spas. Li gorî we çend parlamenter ji Nisêbînê derkeve? Ya Mêrdînê şeş in. Gerek em her şeşa derxin. İnşallah. Nisêbîn amadekariyek çawa dike ji bo hilbijartinê? Bîn inşallah amadekariya wê na zaf baş e. Baş e elhamdülillah. Heye gotinên wê dawiyê ku biçin ser sandoqa raya xwe bikar bînin. Çi dixwazî bo wan bêjî? Em müşahede me û tişê pehsa müşahede me nînin. Em wêna gelek xemgînin. Em dixwazin müşahede ji me re dênin. Erê wallah. Spasiya xwe ji we re dikin. Çawa salam. Heye gotinên te jî apo. Xwedê Teala şahidê me ye. İnşallah Xwedê Teala me muwaffiq ke bi qeweta xwî. İnşallah ev zalimê çin. Ev zalim bila her bila bes ev xwîn biherik. Erê wallah ya bu. İnşallah Xwedê bare bî. Xwedê bi îsanê qeç re bê. İnşallah inşallah. Ya Reb tu bi Xwedê navê xweşî bê bara malûm Ramazana şerîfe. Tu em muwaffiq bike. Erê wallah ya. Yê ku biçin ser sandoqa raya xwe bikar bînin, peyamên te, gotinên we ji bo wan çi ye? Ya bo bila her kes heş xwe hebe. Mana talîmatê her şêv dibêjin. Bila wilo bikin xwe şaş nebin. İnşallah bi qeweta Xwedê Xwedê wê çêke. Ah em hêvî ji Xwedê dikin. Hemû devera Xwedê Teala derîkê xêrê veke navî miletî de ya. Em dixwazin fikra gelê Nisêbînê bizanibin. Hilbijartinek li pêşiya me heye. Bendewariya we wek gel ji hilbijartina îsal çi ye? Xwedê her tiştekê dewreke wê heye, va dewra wî jî niha çê bi xêr û selamet. Ma me çi bêje? Seçim pêşiya me ya, zaten her kesekê namûsa kê çilo tehemûl kê wilo kê. Erê Xwedê. HDP îsal bi Partiya Çepa Kes têkeve hilbijartinê. Hûn çi difikirin? Xwedê çêtir çêbû wilo. Çûn rîska HDP heye ku qepet bê. Halo ji hemû çitî çêtir a. Önlem baş a. Erê. Gelemperî rewşa Nisêbînê çawa ye di hilbijartinan de? Xwedê axleba hemû yeşîl sor o. Ala hemû li pey ya xwe ne. Erê Xwedê ma moyê dê xwe ma min nekê. Erê. Li gorî we divê îktîdara niha ya heyî biguhere? Xwedê guhartin şert a. Ma wina hemû tiştê bellî ya. Yanî hemû tişt zama kes nema karê tiştekî bike. Got neyê guhartin çênabe. Mecbûr her tiştekê dewraneke wê heye dewra wî cê neçê xwe Erê Xwedê. Heye gotinên tey dawiyê ku biçin ser sandoqa raya xwe bikar bînin. Dixwazî çi bêjî bo wan? Got gava ku pelikê lêxin bila şeref û namûsa xwe bidine pêşiya xwe û hewilo. Merheba ji we re. Merheba ser çava. Çawa ne? Zor spas em baş in çawa ne baş? Em jî baş in. Spas dikin em îro li Nisêbînê ne. Em dixwazin atmosfera vir bizanibin. Em dixwazin vêya bipirsin hilbijartinek li pêşiya me heye li 14 Gulanê. Li gorî we hilbijartina îsal wê çawa bibe? Rewşa vir çawa ye? Yani siyasi olarak rewşa vê dê zehf baş e. Yani dîsa em ê bistênin. Tu zanî mesela li ser belediye me qayûm hene. Yani di wir de pirsgirêk nîne em ê dîsa bistênin de lê belê belkî raya bidizin. Yani 90% nî tekî me dizin jî. Yani milet di vê qenatê de ye. Milet tirsa heye bi rastî jî dibê wê rayê me yêne dizîtin. Li gorî we îktîdara heyî divê biguhere? Yan hakê? Ê tabî kî de yanî me di vê ekonomî krîzê nabînê. Em nikarin şekaleke xwe bikirin. Yanî aslında em karin bikirin yanî genel olarak gon biştexilin kes nikare kirêya xwe ceyran mesela vê zivistanê ceyranê arqadaşa 5 milyar dihat 4 milyar dihat yanî kes nikare li xwe mezene û tu jî zanê belkî 3000 însanê me göçî Ewropa kir ji bêperetî yanî. Hew Ji ber bêaboriyê. Tabî ji bo ku nikarin bizewicin, ji bo ku zêr bihaye, dolar bihaye. Yanî durum ne baş e bi rastî jî. Gotinên we yê dawiyê ku biçin ser sandoqa. Dixwazî çi bêjî bo wan? Xwedê me ez ê çi bêjim ber her kes li ser sandiqê xwe bê, her kes goreva kîl ku derê bê ber goreva xwe bidê û rayê xwe bidin. Yanî înşallah em ê vî din erdê yanî dibê bikeve yanî ev milet bê heq nake. Bes e ya ev 20 sal e bî de yanî Xwezî em 40 salî ben ev hatibane dönema me. Di gençlika me de ev deng hat. Gençlika me jî bi xwe re ber yanî. Ber herê em hewî dixwazin. Zaten me ew nedixwest. Xelkê yî xwest ew li me mezin kir. Ber herê kardeşim îşê me gucê me heye. Milet yanî gelkî betilî. Em gelkî betilandin. Em îro li Nisêbînê ne, em tax bi tax û li sûka Nisêbînê digerin. Em dixwazin atmosfera vir bizanibin. Wek hûn jî zanin hilbijartinek li pêşiya me heye, 14 Gulanê. Bendewariya we, hêviya we wek gel ji hilbijartina îsal çi ye? Ê bi Xwedê wek her tim Nisêbîn zanî yanî 80% HDP distîne yanî. Dîsa eynî kes. Yani texmîna min ew e yanî. Uca yani ew e baş xwe dê bê çi yanî. Rewşa vir ya niha çawa ye? Amadekariyek çawa tê meşandin? Baş meşe, baş meşe. Gerçi em esnaf in, em nizanim em yani bira min derawa bikin. Yani li gora ku min dînim baş yani. Yani baş meşe yani, ne xerab e yani. Li gorî we çend parlamenter ji vir derkeve? Li Mêrdînê. Bi Xwedê li Mêrdînê me her sal şeş nelo dibe qey. Em texmînan pênc wayê derkevin dikê dîsa. Yani tabî em dixwazin ku şeş heft derkevê ama texmînan belkî pênc derkevin em bêjin. Belî nabe dîsa. Belkî jî şeş derkevin. Ne belî ye yani ya. Li gorî we îktîdara heyî ya niha divê biguhere? Bi Xwedê ne ku gorê min te li gorê her kesî dixwaze ku biguhere. Bes ev 20 salê wê na mesela vê değişiklik çê bê yani ya. Sonuçta ya ya bi xêr çi be bi Xwedê wê bike yani. Erê bi Xwedê ya baş e. Yê ku biçin ser sandoqa raya xwe bi kar bînin gotinên wê ji bo wan çi be? Bi Xwedê ma gerek sahîb sandiqa derkevin wê xwe derkevin yani. Ê mesela ku wa kirine yani ya. Wek hûn jî zanin hilbijartinek li pêşiya me heye. Bendewariya we ji hilbijartina îsal çi ye? İnşallah em ê inşallah bi izna Xwedê em serkevin inşallah. Allah iznîne inşallah em serkevin inşallah bi izna Xwedê. û em gelkî kêfxweşên, em gelkî em hêcanlî em gelkî em vî çikî de em hazir inşallah bi izna Xwedê inşallah em serkevin inşallah bi izna Xwedê. HDP îsal bi Partiya Çepa Kes têkeve hilbijartinê. Hûn çi difikirin derheqa vê de? Em nûr dikevin dem nûr zaten em pêşketîne Stenbolê û inşallah weke hûn zanî inşallah em hazir va tiştara. Atmosfera Nisêbînê çawa ye? Ya Sebînê inşallah ew jî maşallah ew jî her anî hatine vê mêzên go Sebînê ji xwe maşallah hê jî kê anî pêş dikeve û ji dayîne û û ev ev çike ev olayê sürekli em tiştakin ve hene inşallah bi izna Xwedê anî Xwedê qewetê bide me inşallah em pêşketîne bi izna Xwedê. Yê ku biçin ser sandoqa raya xwe bi kar bînin gotinên we ji bo wan çi ye? Çi dixwazî bo wan bêjî? Ey wallah em çi dixwazin em anî anî her sax ê guhere ser va sandiqa inşallah her bijî jwara. Erê wallah her bijî. Spas dikim. Ya bixwe. Çawan in? Spas çawan e? Em jî baş in spas dikin. Em îro li Nisêbînê ne. Em dixwazin rewşa hilbijartinê ya vir bizanibin. Li gorî we bendewariya we ji hilbijartina îsal çi ye? Em hêviyê dikin ku înşallah ev seçim artıq bi dilê me çêbibe, îktîdar degîş bibe, artıq yeke bi dilê me were. Ekonomî rast bibe, eğîtîm rast bibe, xelk huzûrê bibînin, xweşî were ev e, hêviya me ev e. Rewşa Nisêbînê gelemperî çawa ye? Xebatek çawa tê meşandin ji bo hilbijartinê? Xwedê hemû yek in belî ye yanî îro tişkî jî pirsên vê dirê belî ye ku wê dinekê ne hewce pirs bikin. Yê ku biçin ser sandoqa raya xwe bi kar bînin, dixwazî çi bêjî bo wan? Destê xwe didin ser vîjdanê xwe, li gorayê neke wayê bidin û ser ya heqiyê bidin. Em îro li Nisêbînê ne. Wek hûn zanin hilbijartinek li pêşiya me heye. Bendewariya we ji hilbijartina îsal çi ye? Cudahiya atmosfera ya îsal ji hilbijartinên din çi ye? Înşallah hilbijartinê em dixwazin ku bi ser kevin. Zaten em ê rayê xwe dine xwe. Û em dixwazin ku wextê li meclîsê de me vî gelî xweşik çê bikin ji bo na ku siyaseteke xweşik tê de bikin. Ne siyaseteke gol û zit bê qarşê dewletê ji qarşê şikê ji ber siyaseteke gol û xweşik tê bêre bikin ji bo na ku em bi ser kevin. Em vê ji we dixwazin. Înşallah em ê bi ser kevin jî. Înşallah qeweta Xwedê. Li gorî we ev îktîdara heyî ya niha divê biguhere? Îktîdar geçicî ne. Hemû diguherin. Helbet yê guhertin. Îsal neyê guhertin, çar sal yê guhertin. Çar sal heşt sal yê guhertin. Ema rokê berî rokê herî çêtir e. Em wê dixwazin. Bangawaziya te yê ku biçin ser sandoqa raya xwe bi kar bînin çi ye? Bangawaziya min gerek rayê xwe bidine xwe. Ez ki rayê xwe bidê xwe. Em îro li Nisêbînê ne, em sûka Nisêbînê digerin. Em dixwazin atmosfera vir ya ji bo hilbijartinê bizanibin. Li gorî we û bendewariya we ji hilbijartina îsal çi ye? Xwedê weke hûn zanin zaten gelê Nisêbînê 185% HDP ye û em jî hemû HDP ne. Evê ku sax sol dibêje AK Partî jî ew jî ne ji vê dêne ne Nisêbînî ne ji dir nêdî hatine û em ji vê gidîşata AK Partî jî hîç ne memnûn in. Her tişt 500% zam xwariye. Ne wilo hûn jî zanin zaten hûn jî li vê dê yaşamiş dibin. Em ê miletwekîlî dina Yeşil Sol Partî û em ê bi Cumhurbaşkanî dina Kılıçdaroğlu. Ev e yani. Li gorî we çend parlament Li gorî we çend parlamenter ji Mêrdînê derkeve? Gorî me heft in, her heft jî HDP ye. Şeş in. Şeş in. Em dixwazin yekî zêde jî kin. Dilê me wilo dixwaze. Dilê me wilo dixwaze. Xwedê Huda Partî çar re'yê Huda Partî yanî niza Huda Partî ji ku derken zanim. Yanî çar re'yê wê nînin. Ka me bigerin Misêbînê hemûkî katê kê Huda Par nîne. Yanî nîne Huda Par. Hemû HDP ye. Yê ku biçin ser sandoqa raya xwe bi kar bînin, gotinên we wek gel ji bo wan çi ye? Xwedê em dixwazin gel şiyar bê. Yanî xelet ne xeletiya nekin. Ev e mesela Yeşîl Sol Partî zî belkî gelek miletê me nizanê. Daxwaziya me ji partiyê jî heye bigerê wa bidê naskirin bu mesela bi amblema wê mesela bêje ev e Yeşîl Sol Partî ji bo gerçî sembol eynî ne ama gelek dîsa nizanin oxma yazma mesela geleka nîne mesela extiyar oxma yazma wa nîne. Gerek wa bidine fêhmkirin weke te dî berî niha bağımsıza HDP ketibê de Yanî ji bo ku zanibin bi ta çêkiribû, îşaret kiribû. Mesela ta kiribûne destê we de ta werê ku dê mesela bi baximsizê me ev in. Gerek bi wê ew ew şixulê wilo ew çalışma wilo çêbibe mesela. Bi milet bidine naskirin mesela. Gelek nizanê ji ber mesela ev serê heyvek nîne Yeşîl Sol Partî çêkirîn. Em dixwazin ku mesela HDP şiyar bê, bi milet bidê naskirin. Em vê daxwaziya me ji HDP'ê ev e. Wek hûn jî zanin hilbijartinek li pêşiya me heye 14 Gulanê. Wek gel bendewariya we ji hilbijartina îsal çi ye? Ji me yê Mêrdînê îşala bi qeweta Xwedê şeşa her şeş wekîlê xwe mê derxin şiyêna meclîsê. Ê me HDP ye. Em ji HDP'ê bibe nehatine kesî. Bi qeweta Xwedê îşala vê roja Remezanê sibe nehat sibe roja Remezanê bi qeweta Xwedê me şeş milet wekîlê ji Mêrdînê şiyêna Enqera ku dengê dengê Nisêbînê bimre miletê em Erdogan nas nakin Erdogan ne Cumhurbaşkanê me ye. Bangawaziya we ji bo gelê ku biçin ser sandoqa raya xwe bikar bînin çi ye? Ev gel hemû şêr e şêr. Şêr e. Bağımsız derketin rokê neçûbûne mektebê jinê me ciyê me xweyê me wilo tat danîn çûn ku req bağımsız şiyane meclîsê. Ne hewcî goşanekê yê terkî yê Yeşîl Sor Partî dibînin ew ew tenê besî wa ye. Em hemû lo mêjê me hemû bûne em hemû bê mekteb bûne perefesor. Bere ji xwe zanibê Erdogan û meclîsa Erdogan ber zanibê. Ciyê me, xweyê me, pîrekê me hemê heftê salî hem bûne perefesor. Wek hûn zanin hilbijartinek li pêşiya me heye 14 Gulanê. Wek gel hûn çi difikirin bendewariya we ji hilbijartina îsal çi ye? Wala em dixwazin em serkevin. Dixwazin em miletê me serkeve. Miletê me gelkî êş kişand. Em dixwazin xweşî bê. Wê dixwazin. Rewşa Nisêbînê çawa ye? Amadekariyek çawa tê meşandin li vir? İnşallah pir baş. Pir baş em dibîne. Erê. Li gorî we îktîdara heyî ya niha divê biguhere? Gunê guhertin ji bo bê guhertin em em diştaxilin. Erê. Yê ku biçin ser sandoqa raya xwe bi kar bînin. Hûn dixwazin çi bêjin bo wan? Em dixwazin em dixwazin xweşî bê, em dixwazin aşîtî bê, em wê dixwazin. Edalet bê, edalet hiqûq bê. Devera ku edaletê tune bê wê dekê tiştek xweş çênabe yanî. Wek hûn zanin hilbijartinek li pêşiya me heye. Hilbijartina îsal ferqa hilbijartina îsal ji hilbijartinên din çi ye? Bendewariya we ji hilbijartina îsal çi ye? Zaten hemû partiyê dî wê kevin zaten. AKP, CHP hemû yê kevê. Qeweta Xwedê Em ê hemû part em ê hemû partiya me dine erdê. Wê HDP bi ser keve û. Em îro li Nisêbînê ne, em digerin û em dixwazin dengê gelê Nisêbînê bizanibin, guhdar bikin. Bendewariya we ji hilbijartina îsal çi ye? Tiştek heye oya me namûsa me me oya xwe dina xwe başka şekî dî heye na û xilas. Li gorî we îktîdara heyî ya niha divê biguhere? Vê biguhere. Mala te ava jî xalê mala te ava. Lah got neşte bê halê me nîna. Gotinên we yî dawî yê ku biçin ser sandoqa raya xwe bi kar bînin, peyamên we ji bo wan çi ye? Gerek gencê me her sandiqê her kes sandiqa xwe sahîb derkeve. Heta ku wê islaq imzaya xwe jî bistênin û çî bikin. Teslîmî Yüksek Seçim Kurulî bikin. A. Got zaten me ev kir zaten Nisêbîn beliye navê beliya. A. Spasiya xwe ji te re dikim. Ser çava xwe em. Ahlen ve sahlen. Hûn çi difikirin derheqa hilbijartinê de? Bendewariya we ji hilbijartina îsal çi ye? Weke niha ku hevalên got em ê dine xwe mamlan dest kesî dî û bi Xwedê gunedê xwe jî demekî bere ji îmana xwe û wilo ji xwîna xwe wilo şipe bike. Ez ê vê bêjim. Tiştekî dî ez nabêjim. Merheba ji we re. Merheba. Em îro li Nisêbînê ne. Wek hûn jî zanin hilbijartinek li pêşiya me heye 14 Gulanê. Bendewariya we çi ye? Ev hilbijartin ne wek wê hilbijartinên din be. Bendewariya we çi ye? Fikra we çi ye? Fikra me, te fêm kir em dixwazin ku ev agir vemire. Tişkî di em naxwazin ha. Ne ji bo mifheta dinyayê. Hewal Enqera Ya sitar li wan a, ya sitar li wan, giş bo mefheta dinyayê ye wan a. Ême ne ji bo mefheta din, em dixwazin ji bo Xwedê û pêxember gev agir vemrin, em birayê hev in. Ana tu jî. Ez te nas nakim, tu jî wek dûrî tiştê ku keçika min e. Te fêm kir, zarokê me gişeyek, em birayê hev in, tişkî di em naxwazin ha. Em tişkî di naxwazin ha. Em Kurd in, em Kurmanc in, em dixwazin qismê Kurda bidin HDP'ê. Tişkî di em nabêjin ha. Ma ne ev e? Ev e law. Em dixwazin em bidin HDP'ê, miletê me rabe ser xwe. Ev ê ki di hepsa de, di wan zidiyana de. Ma ne em in giş em in ha. Ma ne ev min law. Ev tişkî de em nabêjin ha. Belê temaşevanên hêja em hatin dawiya bernameya xwe hilbijartin 23. Em îro li Nisêbînê bûn. Rastî jî em dibînin ku atmosferek germ li vir heye. Heya bernameyeke din bimîne nava xêr û xweşiyê de dem baş ji we re.